Dema xweş be temaşevanê hêja, ji bernama Tûrkê Pirsa dîsa em ê li pêşberî we bin. Wekî her car em ê li nava bajar bigerin, em ê pirsê xwe li nava bajaran belav bikin. Vê hefteyê jî em ê li nava bajarê Qamişlo bigerin, em ê pirsê xwe li nava bajar belav bikin. Kam bi hev re bin, em bi hev re bernama xwe bişopînin. Merheba ji te. Gelkî bi xêr ser çava alif selam. Çawa ye? Elhamdulillah sab Rabbî xweş razî bê. İnşallah tu her tim baş bimînî. Sab Rabbî sab ez memnûn gelkî. Saxtir. Em ji qenata Rojava ne. Wego tu dibîne bernama me Tûrkê pirsayê. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegeran zê diyariyekê bidim. Rast e alif selam kerem bik. Te hazir bi? Ez hazir im. İnşallah. Niha me pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e, Li kîjan bajarî cara yekem rêxistina teror DAIŞ'ê hate şikandin? Kerkûk, Mûsil, Kobanê yan jî Şengalê? Na, li Kobanê 26 ê vê mehê meha yekê 2015 di sedesê şervanê YPK'ê. Ez muteekid im. Tu ji bersiva xwe re yanî tu naguherî? Na ez naguherim, muteekid im. Ez muteekid im vê mehê de bû. 26 ê vê mehê sal 2015 selvegerandina wê yî. Wellahî em bêjin her bijî ji te re bersiva te rast bû. Yan ji aliyê hêzên me YPG bû. Belê rast e. Niha ez ê pirsekê dervî wê jî ji te re bikim. Wek tu zanê êrîşê dewleta Tirk yanî heta roja îro jî êrîşî me dike. Yanî dewleta Tirkî dagirker yanî heta roja îro jî li ser me venegeriyaye. Her tim dixwaze Kurda tune bike. Ji bo yê tu çi dibêje yanî? Te dî cihê me yê kehrebê dixe, cihê avê dixe, sivîla dixe. Xeyeta wî belê tek nav milet de alem perîşan bibin. Bes pirsa min li vir a a muqabilê wê heye. Ka Umûm Mutehîde, ka dewletê xwedî hêz, ka Rûsya, Emêrka, Fransa, Brîtanya, Elmanya. Ma ne esmet Umûm Mutehîde heye. Li canê hiqûqên însan hene, ê zaroka, ji bo pîreka, ji bo zilama, ji bo meîşetê cîna heyata. Do pê re hatiye ehlbêdekê xisî ba metar xisî, cê şarûsî tê neqeba wê û cê şarûsî 150 mîtro xet nezer tune. Çima Rûs naştexilin ma nabînin? Yani çima dey nake nizanim yani wek em ne insan in em ne ji heq in em bieyşin wek vê alemê û vê qemiletî. Îro sê roj 48 saet lê dixê ji Dêrikê lê dixê heta Kobanê 445 kîlometre dayî ber xwe kes dewletek ne îzaak ne kes pê yani tişkî ecîb hûn el mufarqat ecîb di heyatê de bi rastî tişkî ecîb e vana lilesef yani. Belê ji xwe te dî cihê me kehrebê wan jî dixe. Yanî cihê biborîne cihê mazotê dixe li cihê kehrebê dixe û her wekî din. Cihê avê dixe, cihê kehrebê dixe, belkî sibe li firna alî jî xe. Yanî ew tim dixwaze ki milet perîşan bî. Yanî heqdek ecîb dilê vê însanî ser miletê kurd heye. Em bizat yanî. Ez ji te bêjim Dêrikê lê dixîne heta Kobanê. Zêdî 400 kîlometre dayî ber xwe. Ne kes dên dike, ne kes qal dike, ne kes pê dişexile. Ecîb ecîb yanî. Ev semta yanî ev ev Kêmasiya di dewleta mezin de çi ye ez nizanim yanî. Ka dewletê mezin, ka Umûm Mutehîde, ka Amerîka, Brîtanya, mana Amerîka Rûs di vir de ne, çima dey nakin ez nizanim yanî. Bi rastî weke enu wa dewel exdar dayê di bi rastî yanî weke enu dilê wayî gilo dike. Ji ber ku bêdeng in ne tu vê dibêjî ji ber ku bêdeng in. Naçan ebeden nakin ebeden. Qesda wî pê li miletê Kurd perîşan bibe, li bingê hevdû keve, birçî bibe, tazî bibe, çola keve. Xeta wî pê ev ev ew bi devê xwe dibêje dibê konik kurmancî li Cunûb Efrîqa çêbe bi navê kurmancî ez qebûl nakim. Heq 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 li ser me heq ecîb yanî. Û a gelkî nexweş in û ev dewletên mezin çima naşixin ez nizanim yanî. Bendî çi in yanî? Ka ew li canê wa kanî li cûcê hiqûqê insan, Esba Umam Mutehîde ê li canê ji bo zaroka, ji bo pîreka, ji bo zilama kanî yanî hibr el wereq wek dibêjin bi rastî. Belê belê bersiva te rast bû wellahî yanî tu cih dibêje yanî êrîşa dewleta Tirk Ên dixwaze Kurda tune bike. Ne tenê Kurda tenê ne yanî ew dibêje ez li şervana dixim ema te dî li Qendîlê hevalê me li wan dixin ew jî nikare bi wan. Bel Qendîlê xê bel şervan şervan e çima tê li min dixe çima tê li şirketa karibê dixe avê ser min qut dike avê qut dike karibê ser min qut dike çi eleqe te çima li malê sefîla dixe li mexzenkê xistibûn a genim ceh û genim tê de bû çi eleqe te ceh û genim tê de yî yanî. Cihê me salê me nî. Salê daweta dixe li Dirbêsiyê cihê kêfê e. Dixwaze tune bike. Divê hemû jî tune bike ser me Kurda em Kurd. Hesren em yanî ne xeyrî me bi rastî. Belê belê em gelekî spasiya te dikin malê ava ev jî diyariya me ye ji bo te em gelekî memnûn ser axaftinê te. Ahlen wesahlen ser çavê min ser çava ahlen wesahlen. Ez baş im. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Ruha ye. Baş e. Tu ji bajarê Qamişlo yî? Na, ji bajarê Dirbêsiyê me. Baş e. Ji xwe em jî bernama me Turkê pirsa ye. Em ji qenata Rojava ne. Ehlen sehlen. Sax be spas. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ê çi pê nayê. Tê hezir be? Eh. İnşallah. Niha em ê pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e. Destpêkê ji te pirs bikim te li zanîngehê xwendiye yan zimanê kurdî? Zimanê kurdî min xwendiye. Ha tu dixwîne? Sefê naam. Baş e her bijî ji te re. Îşallah tu pêş bikevî. Tu dixwazî meselen di demê pêş de bibî çi meselen? Ez dixwazim bibim hamî. Ha baş e baş e. Wala pêşniyara te baş bû yanî. Îşallah tu bibî di pêşerojê de. Ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Yekem zanîngeh li Rojava li Rojavayê Kurdistanê di kîjan salê de û li kîjan bajarî hate damezrandin? Yanî hat avakirin. Çi? Dibêje yekem zanîngeh li Rojavayê Kurdistanê zanîngeha ku Rojavayê Kurdistanê cara yekem hat vekirin dibêje li kîjan bajarî bû? Li bajarê Dibêje di sala 2020an li Reqayê wele 2018an li Qamişlo wele 2016 li Kobanê 2015 li Efrînê. Tu dibê li kîjanê? Ez dibêm li Kobanê. Tu dibêje li Kobanê. E. Tu bersiva xwe naguherî ne? Na. Cê bawerê yanî. E. Wellahî mixabin. Ya rast ne ev bû? Qamişlo. Ma te ya te got, te destpêkê got. Tamam em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te malê ava. Erê ser sağ. Merheba ji te. Ser çava ahla û sehla. Tu çawa yî? Sax be Xwedê te bihêle. Sax be spas. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed Ferhan e. Wey ser çavê me. Tu ji xelkê bajarê Qamişloyê ne? A a bes eslê me ez ez Kurdistana Tirkî me. Bakur. A Bakur a. Belê baş e. Em jî ji qenata Rojava ne. Ser çava. Sax be ser û çavê te nav gulav in. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim. İnşallah. İnşallah. Niha ez ê pirsekê ji te derxim. Pirsa me jî ev e. Çiyayê Bêxêr. Çiyayek heye bi navê Bêxêr. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Kurdistana Tirkiyê li aliyê Cizîra Bota wan dera ye. Çiyayê Bêxêr ha. Çiyayê Bêxêr evê Toros e, Toros. Ev çiyayê me ye, evê vir e. Tu dibêje li başûr e, ya li bakur, ya rojava ya. Wellahî dir û hey dir e. Wilo dir e, gelkî dir e, wilo jî gelkî dir e, dirêj e. Yanî tu dibêje li ku ye? Ew dibêje çi ye? Dibê Çiyayê Bêxêr li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur. Li bakur e. Tu dibêje li bakur e. A. Çiyayê Bêxêr avan e, xuya ye. Wa. Em je navî Toros e, ne Toros e navê. Ew ew Toros e. Bi tirkî Ew tiştekî ne Toros e. A. Bes ev e jê dibêjin Çiyayê Bêxêr. Çiyayê Bêxêr ew çiya ye. Tu dibêje li bakur e. A. Wellahî. Çi? Şaş bû. Na dikeve dikeve Kurdistana Iraqê. Erê. Dikê wir jî. Erê Kurdistana Iraqê bi xwe. Ev jî ev jî. Li başûr e. Ew li vir e jî. Li vê de. Ev dikê wê derê. Dibêje çiyayê. Çiyayê. Çiyayê bêxêr dikê wir. Çiyayê bêxêr rast e. Zane yanî li başûrê Kurdistanê ye bi xwe. Çiyayê bêxêr yanî bi nav û deng e her kes dizane. Erê dar ma dar tê çênabin. Eywa dikeve ber tenişta Çiyayê Cûdî. Edit ber Çiyayê Cûdî dibe. Li binya wê ye. Eywa erê belê rast e. Li cêr dibêjin mele yanî li aliyê milê çepê dikeve li aliyê. Erê li vî alî ye. Welahî. Ez ê ez ê pirsekê dervî vê ji te bikim taybet e. Niha êrîşên dewleta Tirk li ser bajarê me berdewam e heta roja îro. Heta roja îro tu dibîne li yanî li cihên kehrebê dixe, li stasyonên avê dixe û her wekî din yanî li cihên petrolê dixe. A niha jî yanî li nêviyê. Melema wî ne pkk tenê ye. Melema wî kurd hemî ye. Dixwaze kurda serpeze bike û tişkî nexin destê xwe û bil erebî dibê qati'l rizq qatil enqê. Ha ev mesela wî ev e. Yani tu dibêje tu dibêje hedefa wî ku Hedefa wî Kurdan nehêle. Ne tenê yanî li hevalê me nî şoreşger xin yan jî her wekî din. Hedefa wî ne ew tenê ye. Hedefa wî em hemû ne. Li mileta jî xin e. Mileta de e e gava rizik qut dike gava cihê mil em cihê lê dixe hemû yê miletê feqîra ye. Daxwaza te çi ye yanî tu çi dibêje ji bo ji bo ev êrîşên ku. Me Xwedê me bisitirîne û Xwedê qewetê bi me de û Xwedê Teala me li ser dijmin seyteret bike. Ev merema min e û hew. Em jî gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te malî ava em gelekî spas dikin. Xwedê bi we re be, Xwedê we bisitirîne. Her hebî spas. Merheba ji te. Ahlen serçava. Tu çawa ye? Sax bi hele. Baş. Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr? Navê me Ebdulrezzaq Silahî Çolo me. Wey serçavê me. Tu ji xelkê bajarê Qamişlo ye? Ji Qamişlo û ji gunda me. Ji Hermê Hesen. Baş e. Gund ne xweştir in ma ji Belê wela xweştir e bes nema di wefê. Hûn jî hatin bajar man. Ma em çilo bikin. Belê baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Sabe spas. Bernama me Tirkiyê pirsaye. Ev tûrik min rê min pirsê xwe xistinê û min diyarî jî xistinê, hediyê xwe jî xistinê. Sabe spas. Ez li nava bajara digerim. Vê vê hefteyê jî em hatin bajarê Qamişlo. Em ê pirsê xwe li nava bajar belav bikin. Ê got bersiva pirsê me rast bide ji xwe me diyariyekê bide. Ê kerem bik. Ê hazir bi? Hazir im. Înşallah. Niha. Hema ew ne zehmet be. Hema te got hema ne zehmet be. Înşallah ne zehmet. Înşallah. Înşallah. Pirsa me jî ev e. Komara Kurdistana Sor. Komara Kurdistana Sor. Di kîjan di navbera kîjan sînorî de Ew dibêjin di navbera kîjan sînorî û kîjan welatî hate avakirin. Ez ê bêjim Ezrebîcan û Tirkiye, Tirkiye û Ermenistanê, Ezrebîcan û Ermenistanê yan jî Corciya û Tirkiye. Kîjan ê? Di navbera kîjan sînora de? Hema xwestka ne Tirkî de ba hema ku de ba xem nedikir. Hema sînorê Ezircan û Tirkî. Tu dibêje Ezrebîcan û Tirkî. Lê bersiva xwe naguherî ne? Na ez zana ez naguherim ew bû. Wellahî. Ne ew. Mixabin. Ez ê ez ê pirsekê bikim dervî vê. Ez ê pirsek din ê ji te bikim. Niha te dî êrîşên dewleta Tirk li ser bajarê me berdewam e ne? Heta roja îro jî li cihê me yê kehrebê dixe, li cihê me yê avê dixe, li heme tiştî heya tiştê li welatiyê me jî dixe. Te dî vê dema dawî jî li cihekî xist, li malekê jî xist. Yanî li cihê zaroka dixe, li Dirbêsiyê, li Amûdê, li her bajarê yanî li Rojava bi giştî. Ji bo yê tu çi dibêje ji bo êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê? Ma Tirk çi dawê li me dikî yanî ka çi dawê li me dikî? Tirkî divê kurmanc li kû derê min zê herim li Efrîqa min zê li waqî. Me çi tehdê li Tirkî kirî yanî? Tirkî ne ew tenê yî. Gava ev dewletê di ne pê re ba Tirkî nekir teyara nedikir ha hawa ji me li bine beledê me û kareba me. Ev bel ev giş min pêr mitefiq in. Gine Xwedê Sûrî jî mitefiq e pê re. Xwedê Iraqê jî mitefiq e. Xwedê Îranê pê re mitefiq e. Rûsya pê re mitefiq e. Dixwazin me derxin nîzamê têxin vir din. Giş ewlo dike. Ma çî me hiştî? Ka ji min bêje her hemû der ji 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 hidûdê Helebê heta tu bigî hidûdê Kurdistana dê û giş xera kirî. Ma çi te ma? Ka ji min heta bazîna me nemayê mêr sekin. Ez ji me bê em em jî texsîr nakin em qebûl nakin. Em ji vir narin ji vê erdê. Hema çi dike bera bike. Xwedê min yek ji me ji vir nare. Em nan û avê jî bixwin em ji vir narin. Em ê di welatê xwe de Welat ewa. Ma ev nexwe ji bo çi welat ji bo çi axa me ji bo çi em ê bera em giş herin û a em dev jê berdem narin. Çi dikin bera bikin. Wê destê te sax be, saeta te xweş be ser va gotinê te. Em gelekî memnûn in. Ji xwe wek te got jî yanî êrişên dewleta Tirk ne tenê dixwaze li cihê me nî yanî tiştê li welatiyê me jî dixe yanî welatiyê me nî ê gi gi di hundirê xwe de ne gi gi yanî rûniştên di malê xwe de dibînin. Belê belê em gelekî spasiya te dikin malî ava sax be. Merheba ji te. Halen ser çawa. Tu çawa ye? Wey tu sax bi Rabbî. İnşallah tu her tim baş bi. Tu sax bi. Saxtir. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Destpêkê tu ji bajarê Qamişlo yî. Tu li vir kar dikî yan jî tu hatiyî sohbet? Walla zû di mala min li vir im. Baş e. Em ê jî niha pirsekê ji te bikin. Eger te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim. De xêr e inşallah. Hema pirsa te ne zehmet be. Na na inşallah ne zehmet e. Namê pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e, Li kîjan bajarî cara yekem rêxistina terorîst DAIŞ'ê hat şikandin? Wextê DAIŞ nema cara yekê yanî cara yekê DAIŞ xistin yanî Kerkûk, Mûsil, Kobanê ya jî Şengalê? Kerkûk, Mûsil, Şingalê. Li kû derê yanî rêxistina teror DAIŞ hat şikandin? Wan yanî wan tune kir. Li Sûrî ya li Iraqê? Li dera Rojava yanî. Rojava li. Na wan me çi daniyê me danenî yanî bi Rojava bi xwe me daniyê li Kerkûk ya jî Mûsil ya Kobanê yan jî Şengal. Yek ji vana yê. Kîjan bajarî? Ê ew bi xwe dawiya wê na li Bahoz hat. Bahoz Talyayê xelas kirin. Ê ew dibêje yanî cara yekem, cara ewil nabê di kîjanê di dawî kirin. Na anu yanî nabêjin di kîjan meselen bi dawî kirin wan tune kirin. Dibêje cara yekem yanî cara ewil. Dibêje li Şingalê. Li Şingalê e. Bersiva xwe naguherî. Na ebeden. Şingalê ewil jî safî kirin. Wellahî mixabin. Ê mixabin mixabin. Belê ez ê niha her kes dizane ku DAIŞ'ê heta niha jî hene ne? Yanî di nava di nava carna derdikevin yanî di zindana de ne mese dervî wê jî êrişê dewleta Tirk a Tirkî dagirker te dî heta roja me îro jî êrişê xwe berdewam dike. Li welatiyê me dixe li her wekî din jî li cihê me nî xizmetê êgo jiyanî be yanî. Ji bo yê tu çi dibêje wek nerîna te ez. Walla ê me bi xwe em cihê xwe bernadin û ew ji tarîxê kevn de dijminaya Kurda dike. Yanî Kurd li ku derê bin dijminaya wî nadike. Em tehdê lê bikin lê neke ew bi xwe dijminaya Kurda dike û em bi xwe ji cihê xwe narin. Em ê li cihê xwe bin çi dike bera bike. Yanî tu dibêje em ji cihê xwe narin lê bixe lê nexe em ji cihê xwe narin. Yanî welatê me ye ji ber ku. Wilo ye teban. Em ê herin ku? Em herin li xerîbiyê xerabtir ji vê de. Niha te dî cihê me nî kehrebê niha kehrebe jî ez bawer im ser me qut kirin heta niha jî ji ber êrîşê kirî yanî ji bo yê tu çi dibêje bangek te hebe? Ê me ka em ê çi bêjin? Gerek ev dewletê ev ê ev ê gilvan de re ev ê xwediyê hêz gerekî va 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 mewdûa hel bikin me ê me çi bi destê me tê? Em sifîl çi bi destê wî tê? Tişt bi destê wî nayê. Gerek ê wek Amerîka, wek Rûsya ev dewletê tehalif tê de gerek ew bersiva wî bidin. Ne em, em nikarin bersiva wî bidin. Belê belê em gelekî spasiya te dikin destê te sax bê ser sohbeta Sax bê ser çava bi selametê. Merhaba ji te. Eleh ser çavak. Tu çawa yî? Baş in sax bî. Em dikarin navê te nas bikin? Ez bavê diya em ser xeta Hilêliyê. Wey ser çavê me. Belê em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê Pirsayê. Ev tûrik bi min re yê, min pirs xistinê û hediyê min jî tê de hene. Ez jî li nava bajarê we digerim, pirsê xwe li nava bajar belav dikim. Min te dît min got hinekî sohbeta xwe bi te jî Ser çava girtî bi xêrê ser sera ser çava. Wey sax bê spas dikim. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te ya rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Ser çava bêj. Çê dibe? Te hazir be? Hazir im. Înşallah. Niha me pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e, Şehîdê go gotiye, Ger şehîd bim li ser gora min binivîsin deyndarê gelê xwe ye. Kî bû? Mezlûm te got kî ye? Mihemed Xê Dormiş. Yanî ez nebêjim. Na ema berxwedan jiyanê xutê got hepsa zindana Diyarbekir de hepsiya. Ji bo girava girava dema girava ew jî kirin an rojiya mirinê jî kirin te dî. Teba got berxwedan jiyan e hepsiya bi hev re. Tu çi tu çi ser nas dike wekî din? Tu zane berxwedan ya kê bûye? Berxwedan ya Mezlûm Dogan e. Berxwedan Mezlûm Dogan destpêka wê dem zanin Mezlûm Dogan berxwedana zindana Diyarbekir Amedê dikirî. Wetê agir xwe xist roja Newrozê de bû. Kir berxwedan jiyan e. Yanî tu dibêje Mihemed Xeyrî Dûrmûş e. Wellahî bersiva te rast bû her bijî ji te re. Ji xwe Xeyrî Dûrmûş jî yek ji pêşengên PKK'ê ku di sala 1982 Belê, belê rast e. Li zindana Amedê yanî li hemberî zilma zilma dewleta Tirk ya dagirker ji xwe dewleta Tirkî dagirker heta roja me îro jî li ser bajarê me êrîş dike. Ji bo wê jî tu çi dibêje wek nerîna? Xwedê nerîna min de êrîşa bike, êrîşa neke a ku em ji vî welatî derkevin ser vê axê em herim narin. Xwedê em ser vê axê çêbûne em ser vê axê bimirin. A ku em roja Erdogan û sedê Erdogan û jî bên ne em ê hey ser erda xwe mîn û em ser vê axa xwe bernadin. Û ne em û ne zarokê me. Û em ser vê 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 exlaqê rabûne û em ser vê exlaqê bên bimirin jî înşallah. Niha te dî yanî li cihê me nî kehrebê jî dixe li stasyonên yanî her wekî din ê li bajara gişa dixe yanî bajarê Rojavayê bi giştî tu dibêje hedefa wî yanî tunekirina Kurda ye ne? Tunekirina Kurda ye û hedefa wî reîsî ku mintîqê vala bike. Weka mesela serê Efrînê û serê Kaniyê li me bike dixwaze vî miletî jî bihecirînê û dîsa demografiyekî neh têxê de û dîsa kê. Xwedê em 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 meşrûî wî nas dikin em zanî bê çi. Bes wellah em dev ji wî axê bernadin. Na wallah. Ne ne wallah mubalege we ya min xweş dikin. Bes wallah em cevê axê bernadin. Axa bav û axa bav û kalê me em ser vê axê çêbûne. Û me xwîn ser vê axê dayî. Em zarokên anî zarokên me giş şehîd vir de ne. Xwedê em dev ji vê axê bernadin. Belê belê destê te sax be ser gotinê te bersiva te rast bû ev jî diyariya me ye ji bo te. Em spas dikin pîroz be. Sax bê ser çava. Merheba ji te. Ahla wsahla. Çawa ye? Sax bilhamd. Em dikarin navê te nas bikin tu ji kîjan bajarî ye? Ez ji Qamişliyê min navê min Ebdixenî Hisên Ferhan Hisên ji Hara Xirbî min. Wey ser çava. Em jî ji qenata Rojava ne bernama me Turkiyê pirsaye. Ez pirsa li nava milet belav dikim ez pirsê xwe dikim. Êgo bersiva me rast dide ez diyariyekê didim wan. Saeta we xweş. Sax be. Niha ez ê pirsa xwe ji te jî bikim dibe ne? Tê hazir be. Kerem bik. Sax be keremdar niha ez ê Pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e, Yekem şehîdê rojnamevan di Şoreşa Rojava kî bû? Keder Xelef, Mezlûm Dagok, Mihemed Reşo, Dilşîn, Dilşan Îblîş. Yek ji vana ye. Mezlûm Dakok. Tu dibêje Mezlûm Dakok. Şehîdê rojnamevan ew e yanî. Di bersiva xwe naguhere ne? Xwedê Ez wilo wilo mir derdikeve. Ne, te pê bihîstê yan jî? Xwedê ne zêde. Yanî derve wê vir de wir de. Belê belê bersiva te rast bû. Ez gelkî te şaş nakim. Bersiva te rast bû. Ji xwe şehîdê rojnamevanê yenî Mezlûm Dagok bû. Belê bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Niha ez ê pirsekê dervî wê jî ji te re bikim. Te dî êrîşê dewleta Tirk li ser herêmê me hîna berdewam e. Ez nerînek te jî li derbarê wê jî bistînim ku yanî êrîş êrîşî me dike, êrîşî sivîla dike, êrîşî xelkên miletê ku di hundirê xwe de rûniştîne êrîşî wa dike. Ji bo wê tu çi dibêje wek tu wek miletê Qamişlo te dî berî demekê jî yanî berî sê çend rojekê jî li Qamişlo jî xistin ne? Te dît êrîş pir pir dijwar bû yanî li her derî dixist. Cihê kerebê xist heya roja me îro jî kerebe qut bûbû. Ji bo wê tu çi dibêje? Ê bi Xwedê Erdogan ne ku yanî li didê miletê Kurd de dibêje dibê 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 yanî dewlet Kurdî li Efrîqayê çê bez bi saet mez nehêlim. Ew bi xwe didê miletê Kurd ne yanî ku me te'da me lê dibê têl me dixînin. Yanî xerakirina welat dixwaze. Ji bo kehrebê jî ji bo avê jî tu çi dibêjî? Wellahî ji do de ava me tune yî û îro sê roj me kehrebe nedîtî û yanî xerakirina beled dixwaze wekî ji te bêjim. Û fîşekî ji cem me neçû cem Erdogan derewa dikir bê teşqela bera min dûm tişta dikim fîşekî ji cem me neçû Erdogan. Qendîlê lê dixin rast e. Em nabêna. Saet xweş. Belê em jî spasiya te dikin li ser sohbeta te gelekî malê ava. Ev jî diyariya me yî ji bo te. Pîroz be tu bixwazî tiştekî dawiyê dîsa bêje yan na? Sax. Spas em jî Hera hera sax. Ser çava gelek bi xêr. Tu çawa yî? Gelek spas em baş in em ew baş bin. Wallah em baş in. Rewşa me girêdayî rewşa we em baş bin em baş in. Em gelek spas dikin baş e derbas. Îşallah hûn her tim baş bimînin. Tu li vê dera kar dikî? Belê. Belê baş e. Em ji qenata Rojava ne, bernama me Tûrikê pirsa. Ev tûrik mireyî me hinek pirs xistinê û diyarî jî xistinê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Tê hazir bi? Temam hazir im kerem ke. Înşallah tu hazir bi. Niha me pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e. Komara Kurdistana Sor di navbera sînorê kîjan welatî de hate avakirin? Ezrebîcan û Tirkiye, Tirkiye û Ermenistanê, Ezrebîcan û Ermenistan yan jî Georgia û Tirkiye? Belê. Ezerbîcan û Ermînya de. Ermenistan. Ermînya. Dibêje di navbera her du de. Belê. Bi îtîbar li Yekitiya Sovyetê de bû ev her du bajar. Yanî tu bersiva xwe naguherî ne? Na naguherim. Welayî her bijî ji te re. Ji te re jî spas. Bersiva te rast bû. Ji xwe Komara Kurdistana Sor Laçîn di navbera Ermenistanê û Ezrebîcanê de bû di sala 1992 de bû. Piştî hilweşandina Yekitiya Sovyetê rast e belê. Rast e bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te. Ez ê pirsekê din ê ji te bikim. Niha di êrîşê dewleta Tirk de te dî li ser welatê me hîna berdewam e. Heya roja îro jî li li aliyê me dixe. Yanî Rojava bi giştî dixe Amûdê, Qamişloyê, heya yanî Dêrikê ye, Tirbe Spiyê ye. Çend cara li cihê me nî petrolê jî xist. Yanî her kes dizane ku êrîşê wî heta roja îro jî û li ser sivîla jî. Yanî vê dawiyê te dî li malekê jî xistin. Yanî ne tenê wek dibêjin cihê me nî eskerî wek ku ew dibêje yanî ew dixwaze lêxe. Li her li her derî dixe. Te dî kehrebe jî ser me qut kiriye, av qut kiriye. Ji bo yê nerînek te ez bigirim tu çi dibêje? Dewleta Tirk ev sed sal li me dixe hevalê. Mesele ne girêdayî rojê me yê anayî. Yanî anaka em dani ber hevdu mesafeta 500 kîlometr li ser sînor ne tiştekî hesan e bi rastî. Barekî giran li ser vî miletî jî çêdike û nikarî jî bigihê ti hedefa xwe û armanca xwe. Em li vir in. Înşallah em li vê dekê ne û em zêdî wilo ne. Belê. Yanî tu dibêje em ê li welatê xwe bimînin, em jê dernakevin. Welatê xwe ne, em ji welatê xwe dernakevin. Tengasî çiqasî bi ser me dibe jî zêdî wilo bi gelekî be jî em li vê dekê ne, em ji welatê xwe dernakevin û serkeftin a me ye yanî em vê dibêjin. Belê em jî gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te gelekî spas ev jî diyariya me ji bo te em bi hêvî dikin bi dilê te be û gelekî pîroz be îşallah em gelekî spasiya te dikin. Evaya tiştekî Stenbolî ke em ji we gelekî digirin û gelek spasiya we dikin. Em jî gelekî spasiya te dikin. Belê temaşevanê hêja di vir de jî em gihaştin dawiya bernama xwe ya li bajarê Qamişlo. Em bi hêvî dikin ku we demek xweş li ber ekranê xwe mer derbas kiribe. Hetanî xelekeke din û bajarên din bimînin di nava xweşiyê de.